پارچەک ji min e li cem te ye dilê evîndar mihvanê te ye dilê evîndar ji nav laşê jar koça xwebar kir ew behra te ye dilê mîreben bi kêf û bi ken li ser rê dime li benda te ye ew rêka dirêj hemî derd û êş tev de kulûcan ew rêka te ye rêka evîndar ew feqîr û jar her dem dinalê tev sûcê te ye dil ser dimînê salat qedînê çav nehêrê wê hatine te ye dema gihate her tişt didate xwîn û leş û can ew kolê te ye lêt û dîn dibûy bêde her diçûy ji ber ew hejar bindarê te ye te ew pûj dikir parçe û qet dikir lê ne xerîb e ew karê te ye wiha mem û zîn ferhad û şêrîn te ziwa kirin çîroka te ye